Duyemîn, nimêj û parastin. Dema ku em dilşadiyê li kesên êşdar dikin, divê xema me ya ji bo wan bi duaya kolektîf be. Em bala xwe bidin ku Pawlosê şandî dîsa ji serpêhatiyên xwe yên kesane disekine da ku vê regezê ku ji jiyana wî derdikeve nîşan dide. Bi rastî di paragrafên destpêkê de dema ku Pawlos li ser êş û dilxweşiyê diaxivî, wî di van paragrafan de sê caran peyva tengî bi kar aniye. 10 caran li ser gotina dilxweşiyê disekinî, lê sê caran peyva tengî bi kar tîne, ev jî dibe sedema dilxweşiyê. Li vir di Korîntî ya duyem 1:8 de Pawlos girîngiyê derbarê tengî dide, li vir mebest ew e xemgîniya wî ya kesane ye. Van gotinan di beşa nivîskî de em bixwînin. Ji ber ku ya biran û em dixwazin hûn ji tengasiyê ku me li Asyayê kişandine bêhay bin, em di bêne barekî ku zêdeyî quweta hilgirtina me de bûn heta ku hêviya me jiyanê jî nemabû. Niha li vir perspektîf berfireh bidim we. Dibe ku Pawlos serpêhatiya xwe ya di Efesiyê de dipeyive. Ez tenê vê yekê ronî bikim ji ber ku ew di rêwîtiya wî ya misûgeriyê ya siyem de qewimî û di vê rêwîtiyê de Pawlos di misûgeriya xwe ya yekem de vegerî bajarên ku dêr lê çandibû, Derbe, Iknoyum, Antakya, piştî rê gihîşt Efesiyê. Niha em ê bigihîjin çîroka ku piştî Efesiyê çi qewimî. Vê carê mayîna wî ya li Efesiyê ji sê salan zêdetir bû. Efesî bajarê herî mezin bû di Asyayê de. Di wê demê de Roma jî bajarên herî mezin bû di cîhanê de. Efesî dibe ku duyemîn bajarê herî mezin ê cîhanê bû. Ji ber vê yekê Pawlos biryar da ku li wê derê sê salan jiyan bike, wî li wê derê cihekî bi nav dibistana Teransê du salan tam ders da. Ew di karên şandiya 19 de dibêje ku her roj wî hîn dikir, nîqaş dikir û bi yên din re dipeyivî. Dibe ku dêrê ku di pirtûka Peyxama Yûhenna beşên sê û du hatine qalkirin, di encamê de ceribandinê de di vê heyamê de hatine damezrandin. Ji ber hemû mirov ji her alî Asyayê ve dihatin Efesiyê ji bo ku pêwîstiyên xwe bikirin. Efesî seyrangehek ecêb bû ku mirov lê diçûn û ji wê derê ew vedigeriyan bajarên xwe wek Tîarsê û Samyarê û li wê derê dêr li van deveran ava dikirin, bi îhtîmaleke mezin van mirovan di encama xizmeta Pawlos di dibistana Tiransê de baweriya bi Mesîh wekî xilaskar qebûl kirine. Wê demê gelek tişt qewimî. Eşkere bû ku bi hezaran mirov baweriya xwe bi Mesîh anîbû. Li gor karên şandiyan beşa 19 ev tişt bû pirsgirêkek mezin pir dijwar ji ber ku Pawlos peyama mizgîniyê pêşkêş dikir û dînê sereke wê demê li Efesê perizîne Xwedayê Diyana bû. Ev nav li gor bilêvkirina Romayî bû lê Artemîs bilêvkirina Yûnanî bû. Ew xwedawenda zayînê û zarokbûnê bû. Efesî bajarekî bi temamî bê exlaq bû û mirovan her ku diçe zêdetir bawerî bi Îsa Mesîh anîn û di warê erêkirinê de jî rewş pir xerab bû. Ev tişt hema di dawiyê sê salan de çêbû û xelkê li navenda bajêr li ser kolana sereke ya Efesî agir pêxistin. Nivîsara mizgîniyê dibêje ku wan pirtûkên zêrbaz şewitandin yên ku bi 50,000 zîv bûn, min carekê ev pere bi pereyên me yê îro hesab kir, pirtûka ku wan şewitandine di roja me ya îro de 5 milyon dolar e. Ev şewitandinek mezin bû. Lê tiştê ku ji vê yekê hat temsîlkirin çegerên ku ji pêşezaziya zîvkeriyê berpirsiyar in, yên ku potên piçûk ên xwedawenda Artemîs çêdikirin. Gelek ji pêşezaziya zîvkeriyê hebû. Lewma li hember wan dest bi êrişkariyê Pawlos kir, ji ber ku tiştê ku li bajarê wî qewimî bandorek neyînî li bazirganên wan dikir. Lê yek ji wan hincetan ew bû ku Pawlos li dijî Artemîs dikir. Wan nedigot ev pereyan winda dikin, lê ew got ku ev tişt mirovan ji îbadeta mezin a xwedawendan Artemîs dûr dixe. Tişt ewqas xirab bûn ku wê êrîşek ecêb kir. Ka em careke din ji Korîntî ya duyem 1, 8 bixwînin. Dibe ku Pawlos qala serpêhatiya xwe di wê demê de dike. Pawlos dibêje, Ji ber ku ya biran û em naxwazin hûn ji tengasiyê ku me li Asyayê kişandine bêhay bin. Em di binê barekî ku zêdeyî quweta hilgirtina me de bûn. Heta ku hêviya me jiyanê jî namabû. Ger em vegerin karên şandiyan beşa 19, van peyvên ku di ayeta 29 û 30 de wek encama wan hemû dijminatî bixwînin. Wî bajar bi tevlîheviyê tijî bû û hemû pere girtin şanogehê û peyva şehde tê wateya şanogeh. Ew cih tê de 25,000 kes digirtin. Ev şanogeh îro cihekî arkeolojîk a ecêb e. Hemû kesê wê bajarê çûn ku bikevin şanogehê ka em temamkirina ayetên 29 ji karên şandiyan beşa 19 bixwînin. Hemû pere rêhevalê Pawlos, Gayusê Makedonî û Artkimus girtin. Ka em navên Gayus ezber bikin û di hişê xwe de rehet bibin heya ku em piştî demekê li wan vegerin. Û ev hinekî li ser rastiya ku ew Makedonî bû bifikirin. Ji ber ku ev rastî dê di nav rêza çîrokê de cihê xwe bigire. Dema ku ev pirtûk di Încîlê de derxînin holê, em ayetên 29 û 30 ji karên şandiyan beşa 19 temam bikin. Gava ku Pawlos xwest têkeve nav gel, şagirtên wî negihîştin. Niha eşkere ye ku Lûqa karê şandiyan nivîsand. Wî giraniyê vê rewşê û giraniya tiştê ku Pawlos û zilamên pê re ji jiyanê bê hêvî kirin û hûrgulî kirin. Bi gotinên din jiyan wan ketibû xeterê. Bi hezaran mirov şoreş li dijî wan çêkirin. Bala xwe bidine ku li vir Pawlos çawa Xwedê ew ji wê rewşê xelas kir daxive û di ayetên 10 di Korîntî ya duyem de beşa 1 vê tiştî şîrove dike. Wî me ji xetera mirinek ev qasî mezin xelas kirin. Dê hîn jî xelas bike. Xwedê jî ji bo xelaskirina me heya vê kêliyê di Korîntî ya duyem de berdewam e. Pawlos temam dike, bona ku ew ê me dîsa xelas bike hêviya me ji wî heye. Hûn jî bi duaya xwe ji me re bi alîkarî ve bike. Ev mifteya min e, duayên we, duayên we û Pawlos temam dike, wisa ku bona keremiya ku bi navgîniya gelek kesî bona me, ji ber ku ji aliyê gelek kesan jî bila spasî bête pêşkêşkirin. Wiha regez eşkere dibe. Nimêj û parastin. Dema ku em dilşadiyê li kesên êşdar dikin, divê xema me ya ji bo wan bi duaya kolektîf be. Bi gotinên din yek ji awayên sereke ên ku em hevdu teşwîq dikin ew e ku duaya kolektîf e. Ev tişt herî sereke ye ku ji karên bedenekî ku em dilxweşiyê ji hev re bikin. Ji bo hev dua bikin hebe. Îsa bêguman di mizgîna me de 20 û 18 de behsa giringiya duaya kolektîf kir dema ew dipeyive ji ber ku li wê derê du an sê mirov bi navê min bicivin ez li wê derê nava wan de me. Niha bêguman Xwedê her dem bi me re ye. Ger em li ku derê bin an bi tenê bin jî lê li vir Îsa dibêje ku bav duaya kolektîf rûmet dike. Heta ku du kes an sê kes bin bi hev re kolektîf bin. Bi hev re dua bikin û ji bo yên din jî dua bikin. Xwedê vê duayê rûmet dike û pêdiviya me bi vê duayê heye. Pawlos got pêdiviya me bi vê duayê hebû û kesên êşdar jî li wir di Efesiyê de. Pawlos ev regez temam kir û ev tişt eşkere bû dema ew di girtîgeha Roma de bû, dema girtina wî ya yekem li wir, nameya xwe ya ji bo dêra Fîlîpiyan re nivîsî. Em bala xwe bidin ka di Fîlîpî 1, 18, 21 de çi got. Ma çi be dixwaze bila bibe nêta xerab dixwaze bila ji rastiyê de di her rewşê de Mesîh tê danasînê. Ez bi vêya kêfxweş dibim û ez dê kêfxweş bibim jî. 19 lewma dixwazim ku bi duaya we û bi alîkariya ruhê Mesîh Îsa. Têkilî ji me re rastiyek diyar dike, her çend ez dikarim vê rastiyê bi tevahî fam bikim û ev rastî ev e ku hin bawermendan mizgînî didan û Mesîh didan bihîstin. Lê wan ev yek dikirin da ku barê Pawlos di girtîgehê de zêde bikin. Ez di derbarê dîmanîkên têkiliya wan bi Pawlos re tam ne bawer im, lê ya ku Pawlos behs dikir ev e. Paşê Pawlos berdewam dike û dibêje, Û ez dê kêfxweş bibim jî, lewma dizanin ku dê veya ji bûna xelasiya min be. Û ew li wê derê ser xelasiya her heyî diaxive, lê ew di jiyana me ya li ser rûyê erdê de di derbarê xelasbûna azadiya ji êşê ye. Lewma dizanim ku bi duayên we dê vêya ji bo xelasiya min be. Em ê careke din girîngiya duayê kolektîf bibînin. Bira dua dikin dema ku em di demên dijwar re derbas dibin. Ka em careke din li ayeta binêrin. Lewma dizanin ku bi duayên we û bi alîkariya Ruhê Îsa Mesîh dê vêya ji bo xelasiya min be. Ez ji awayê ku Pawlos vê beşê didomîne û dipeyive hez dikim. Dibêje li gora bende mayîna min ya dîndar û hêviya min ez ê di tu tiştî de neyim şermezarkirin. Lê belê mîna ku her tim dibe, niha jî divê bi jiyanê, divê bi mirin be, dê Mesîh di bedena min de be. Bi dilwariyekî bi tûmî bête bilindkirin. Ji ber ku jiyan bûna min Mesîh e, mirin jî qezenc e. Ev hevok bi hêz e, bi rastî ew di jiyana van mirovan de ronîkirina kerema Xwedê ye. Ev regez Me digihîne pirsek ku em li ser bifikirin û bersîvê bidin. Duayên birayên we yên bawermend bi çi awayê alîkariya we kirin ku hûn cûreyên dijwar û êşên ragirin? Pawlos di dawiya nameya Fîlîpiyan de gotinên girîng nivîsand. Me hin beş ji destpêkê li ser êşa wî xwend. Lê Pawlos ji dêra Fîlîpî re Bi tenê peyvên jêrîn di Fîlîpî çar, şeş, heft de digot, Di tu tiştî de xemê nekişînin, lê belê bila di her tiştî de xwestekên we ji Xwedê re bi dua û lavayan bi şikriyê ve bête standin. Ger em bala xwe bidinê peyva xwestek pir jimar e. Peyvên Pawlos temam bikin. Û aştiyê Xwedê ya ku hemû hînkirinan derbas dibe, dê di Îsa Mesîh de dilên we û ramanên we biparêze. Divê em ferq bikin di navbera aştiya bi Xwedê re ya ku di Îsa Mesîh de heye fam bikin ya ku di encama xilasbûna ji gunehê de xilasiya ku em Xwedê wêne digel ku aştiya Xwedê aştekî hundirîn e. Ê ku dihêle ku gava em di rewşeke dijwar de ne, ev dilnizm me dibin. Jan di derbarê caribandina xwe ya kesane de dema ku vandalek êrîşî dê rê wan kir û wî 50 pirtûkxane wêran kir û pirtûkxaneyên 17 keşeyan wêran kirin û pirtûkxaneya min jî yek ji wan bû û ev tişt bû sedema Hêrseke mezin tê bîra min çiqas girîng bû ku em wek tîmek li ba hev û ji bo hev dua bikin û dijwarî dît ku rêberiya tevahiya dêrê bike ku ew ji hêrsbûnê dûr kevin. Hêrsa wan a raweya li hember êrîşê gava ku wan êrîş nas kir. Zû bi êrîşê zanîn. Ji wan re got, Min gunehê we efû kir, hewcedariya me hemûyan bi efûkirinê heye. Ev tişt nayê wê wateyê ku em ji bo tiştekî bikin rawe nîşan bidin. Ev nayê wê wateya ku em ji bo edaletê dua nekin. Lê ya rast ew e ku em ji hev re dua bikin da ku di vê qeyranê de aram bibin. Dua pir girîng e. Bêguman ev caribandin li gorî caribandina Pawlos pir hindik e. An jî spas ji Xwedê re ji bo tiştên ku Pawlos nivîsî. Di tu tiştî de xemê nekişînin lê belê di her tiştî de xwestekên wan. Hevokek dualî ku hemû aliyan vedigere. Ev tê wateya ku Xwedê bi her tiştî re eleqedar e. Di her tiştî de xemê nekişînin lê belê bila di her tiştî de xwestekên we ji Xwedê re bi dua û lavayan bi şikriyê ve bête gihandin û aştiya Xwedê ya ku hemû hînkirinan derbas dibe, dê di Mesîh Îsa de dilên we û ramanên we biparêze. Xwedê xema hemû aliyên jiyana me dike.